Belê temaşevanên birêz em ê li ser raporta PDKS'ê ya meha Eylûnê rawestin. Wek her car me mêvandariya birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser vê mijarê kiriye. Birêz Beşar hevdema te baş be. Di destpêkê de her car Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe de behsa destwerdan û siyaseta Rûsya, Îran, Tirkiye û Amerîka di Sûriyeyê de dike. Em ê ji siyaseta Rûsyayê dest pê bikin. Ji dema ku Rûsya destwerdan di Sûriyeyê dikiriye û heta niha PDKS'ê helwêsta wê derbarî siyaset û liv û tevgera Rûsya li deverê çi ye, bi taybet dawîn daxuyaniya Sergey Lavrov dema ku dibêje ku Amerîka hewl dide ku otonomiyekê li Rojavayê Kurdistanê ava bike kerem bike. Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê we re. Bawer bike dibêjim Rûs ne ji îro dê ji wextê derbas bûne wextê derbas bûne eskeriyên derbasî Sûrî bûne dixwazin teferrutê bikin bi mesela kar û barê hundir Sûriye de û ji bo vê yekê jî di îro ana Rûs dixwaze ji alîkî de xasan piştî ev şerîka neftê Amerîkî Belê. Elo deng ne zelal. Belê, belê deng digihêje me birêz Beşar kerem bike. Deng digihêje wela ne zelal cem de. Baş ez ê biştexlim. Wextê Rûs derbasî eskeriyan derbasî Sûrî bûyê ji wê wextê hetanî ana dixwaze teferudê bike û bi rastî dihatina wextê wanî vê taliyê ew wextê mezin tişta dihat xuyakirin û piştî Amerîka û Qesedê Em zekirine mesela a ji bona neftê derêhan ez dibêjim bêtir Rûs yanî û nîzam bi xwe jî ji vê meselê gelekî hesab kirin û û Rûs jî ewil dijî dixwaze çi perçê mane ji ji Sûriye dixwaze radestî rejêmê bike û li ser vê astê jî gelek kar û bar jî dike lê ne ev tenê dixwaze dixwaze ji alîkî di dextekê bike Li ser rejêmê di menatiqê me yî şerqî dixwaze dextekê bike bê wela ez ê însîhab bikim. Ji bo rejêm wek wî bike. Ji alîkî ji bê ji qesedêr divê ez ê însîhab bikim. Ji bo na wan di bin tehdîdatê tirka dibêrî. We bi talî dixwaze qesedê û rejêm tev de alîkar bin pê re û ew jî îja projeya xwe bi wan re projeya xwe bi wan re berdewam bike û Di vê meseleyê de jî Rûs di ber jî tehdîd dike dibêje wela Amerîkan dixwazin dixwazin kiyanekî musteqil çêkin di rojhilatî rojhilatî Ferat de. Bawerî baweriya me tev da tê nû tu ev tiştê wa ji vî rengî tune ne lê ez dibêm ku bêtir dike derî ji bona ke ima dextekê li Amerîkana bike derkevin yan ji bona car dî teferrudê bike. Ew zane Tu keyanê misteqil tune, ew zanê Kurd wextê dibin yek ne ji bo dewletekê çêkin, ji ber pêkhatê dijî hene, Siryanî hene, bi taybet Ereb bi şiklekî fireh hene di meseleyê de. Ez dibêjim ev gotin berê bêtir Ê baş yanî ji ber çi lêdwana Lavrov birêz Beşar di vê demê dihat. Yanî dixwaze çi nameyekê bigihîne? Wekû her kes dizane Rûsya di destpêkê de yekem welat bû piştevaniya otonomiyekê li Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikir. Ji ber çi niha helwêsta xwe guhertiye? Ez bawer im hî jî helwesta xwe neguheriye. Ew helwesta te ew rengê bi dixwaze ji Kurdan re dixwaze heta îro rejêm rejêm tecawû pêr nekiriye. Hîn jî wê dixwaze lê ne ew rengê wekî em dixwazin. Berê jî destûra misweda destûra wan de digot digot hukum zatî seqafî. Hukum zatî seqafî tune li dinyayê tevlîdê. Hukum zatî hukum zatî yê. Federalî federalî yê. Yanî ev mesele mustelehat ji vî rengî ye. Yanî roj ji ewil de jî pê vê bes hetanî îro jî rijêm nehatî ber vê rê rijêm. Ez dibêjim rûs zani jî Amerîkan ne karekî înfîsalî dike yan îstiqlalekê yan kiyanekî başqe çêdike. Ne muxtelîf ji ew ê. Em dibêjin di heta hedekî jî nabêna Rûsa û Amerîkana şeklek ji tefawu şeklek ji tefahum ew tewafiqê heyî di hinek mesail di dinav de jî mesela kurdî kêm zêde li ser mitefiq in ku mesela kurdî divê mualece bibe di hundirê Sûriye de. Bes bi çi rengî her yek her yek nerîna wî başqeyî dê û her. Birêz Beşar, dawîn pirsyar derbarî siyaseta Rûsyê li deverê. Şirovekarên siyasî dibêjin piştî lêdwana dawî ya Lavrov. Dibêjin bi tenê armanca Rûsya ji vê lêdwanê ew e ku Tirkiye û Îran li dijî doza Kurdî han bide. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Wela ez dibêjim ez dibêjim bi nisbetî Îran e bi nisbetî Îran e û bi nisbet Tirkiye jî ge ne meseleyê têkiliyê Amerîkana bin û mes ne tirsa ji dixutatê iqtîsadî be û ji uqubatê iqtîsadî be ez dibêjim Tirk jî wê wa be lê ez dibêjim Tirk hetanî vê vê tarîxê Erê carna erê carna mewaqifê tirka ew nerînê wan başqeyî Emêrkana tên lê tê kevdawî baweriya min de tirk nikarin ji ha Emêrkana derkevin. Ema Îran na, Îran û Emêrkan Îran û Emêrkan sîraeke xuya, eşkere, fire û her derin jî sîra herkê ji aliyê xwe dijdîne. Baş, em ê bên li ser siyaset û hebûna Emerîka li rojhilatê Çemê Feratê. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hûn çawa siyaseta Emerîka li rojhilatê Çemê Feratê dinirxînin? Walla bi nisbetî Emerîka ne yanî em yanî ji me re yanî em bêjin em ê bên bera hebê yan bera tune bê ew ji dervî îrada me yî wek partî jî wek encûmen jî. Bes ez dibêm hebûna Amerîka anha û karê ku mer dike wek dixwaze yek rêzî yek hilwestê çêke, ez dibêm berjewendiyê wê hene di vir de û dixwaze jî berjewendiyê me û wê tev de bi hevdu bibîne bigihê hev û ji ber vê yekê ez dibêjim wextê ku dixwaze karekî ji vî rengî di rojhilatî Ferat de bike, ez dibêjim pir cara jî texelî kiriye Amerîka lê vê carê xuyayî me re dibê qey Me re dibê qey ca di, me re dibê qey bêtir bi xurtî daketî, me re dixwa, me re dihise em dixwazin vî miletî bigihîn hev û ne bi miletê Kurd tenê. Ez dibê berjewendiyê Amerîkana heye meselê neft û gazê, meselê avê, meselê karebê, meselê gelek meselê ê zîraetê yî. Ez dibêjim Rojhilatî Ferat yanî yanî berjewendiyê wê yî mezin tê de hene îqtîsadî Û ji alîkî din de jî divê bera ev nekevin destê DAIŞ. Divê wextê me eqd çêkiriyê ma ne çêtir e ev ev neft û gaz destê DAIŞ de be, bera destê Qesedê de, bera destê me de. Baş, em ê bên ser destwerdana Tirkiyê jî di Sûriyê de û li deverê. Dema ku Tirkiye dev ji siyaseta xwe ya navxweyî berdide, tevî nakokiyên wê hene, berê xwe daye siyaseta derve. Yanî bi siyaseta xwe ya derve Tirkiye dixwaze çi nameyekê bigihîne? Li gorî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Nerîna wê li ser vê yekê çi? Ez dibêjim gelek tefsîr dikin divê evaya evaya karekî wek bi mana tewessu'ê yê û xewnê xwe yî berê ê eyamê dewleta Osmanî tînî bîra xwe. Dixwaze tedexulê bike di gelek cî de dixwaze tewessu'ê bike. Evaya nerînek e. Lê ji alîkî din de jî Tê xuyakirin giş tiştê xwe yî hundir direvê. Ji ber anha meselê iqtîsadî bi şîn diketinê, meselê wan î qîmetê emla wan dadikevê. Dûr û muareze ana her deri dijdê, ana xaseten piştî Ehmed Dawûdoxlu ew partî wî û Babacan ew partî çêkirine. Ez dibêjim ew dihesigin ser hesabê ew tirsê gi întîxabatê bê, ew nikare bi tenê hikûmetê çêke. Yanî siûbat û tişt gelek li pêşiya wî hene di hundir de ji xeynî vê ya. Îro Îtîhada Ewropî aciz kiriye dû wextê dixwaze bi Îtîhada Ewropî têkeve Îtîhada Ewropî. Misir gelkî aciz kiriye bi demek dirêj aniha dixwaze tewedudê pêr bike. Ev teracua wê yê nisbî a Tirkayê nisbî delîlê gi siyaseta wê bi rastî jî de ew siyasetek medrûs û deqîq e di vî warî de. Ji ber vê yekê dibêjin Tirk bêtir Canibekî tewessuî, canibekî miletê xwe elha dike, canibekî dijî direvê ji ezemat û meşakilê xwe yî hundir. Baş e, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de ronahî xistiye ser beşekî din, ser pêşhate û pêşveçûnên ku li Iraq û Herêma Kurdistanê tên rûdan dike. Bi nerîna te pêşhate û pêşveçûnên ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê çêdibin wê çi bandorekê Em bêjin li pêşveçûnên Sûriye bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî wê bike. Wela rewş li hundir Iraq ev bêjin siûbat û tişt gelek li pêşiya wan hene û û di ziyareta Kazimî vê taliyê ku çû Amerîka bi rastî Amerîkana jî gelek tiştê giran jê xwestin û belkî Kazimî bi xwe muhrecê di va mesaela de û û tişta ku tê xwestin û ana agil ser dike Yanî bi rastî jî dixwaze dixwaze tiştê xwe yê ê hundir mesaîlê fesad malî îdarî der mesaîb gelek pêşiya hikûmeta Kazimî hene. Aliyê din jî dixwaze îro ew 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 Herêma Kurdistanê meşakilê xwe hundirin hel bikin çi meseleyê menatiqê mutenazia çi meseleyê din wek eşterê mesela neft û gazê mesela muwazenê êla. Bandor li ser me bi rastî jî heger ev mesele biezimin û bijdi bêtir û û tes'îd bibe û xasten dewra Eyraniya bêtir bibe û Amerîkan însîhab bikin yan nizanim çi bibe yan Iraq bibe sahet sira ya sahet sahet tesfît hîsabat bi rastî wê tesîr li li herêmê jî bê wê tesîr li Rojava jî bê wê wê gelek bandora xwe bike. Lê ez ez bawer im ne Amerîkan dikişin û çi xwendî tes'îd bibe jî ew ê tarî Eyranî bixesirin ji ber miletê Iraqê Mimkin e, mimkin e xwebixwetî jî ka navxweyî jî tiştin çê bibin, lê ez dibêjim taliya talî miletê Iraq bi kurdê xwe, bi sinnê xwe, bi şîeyê xwe vê ew ê canibê wetenî biparêzin, ew ê karibin di maciha Îran de bisekinin, ew ê zanibin helîfê wan ê heqîqî ê xêra wan musteqbelê wan dixwazin kî. Ez dibêjim heger ev rewş aloztir bibe wê bandora wê ser me wek kurdê Rojava, wek heta Rojava gişî Wê tesîra wê hebe bêguman. Û û ez dibêjim nagê wê askê înşallah ez dibêm nagê wê askê ew ê ev umûrana li Iraq çareser bibin û ew ê rewş li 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 Sûriye bêtir jî li Rojavayê Kurdistanê bêtir jî pêş dibikeve û ew ê bêtir jî rojê bên ez dibêjim selastir bixwe. Sebaretî rewşa her sê navçeyên Kurdî yên ku hatine dagirkirin ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve. Çi Efrîn be, Serê Kaniyê be û Girê Spî be. Her car PDKS di raporta xwe de behsa rewşa her sê navçeyên Kurdî dike û binpêkirinên berdewam yên ku di derheqê her sê navçeyan de û di derheqê welatiyên Kurd de tên kirin. Helwêsta PDKS di vê derbarê de çi ye? Bi taybetî ku hîn jî binpêkirin di derheqê welatiyên Kurd de çi li Girê Spî be, çi li Serê Kaniyê be, çi li Efrînê be berdewam e. Hûn çawa dinirxînin? Walla li cem e, li cem e wek raport, wek carê di civata de, di dera de, di lîqaata de, di di hevdîtina de meselê ji Efrîn hetanî Girê Spî hetanî Serê Kanî ev mazal ge ev û ev rewş heyî, mazal ev rewşa miletê me muana dibe, dimîne ji erkê me em behs bikin, divê ji erkê me em tê binivîs dibîn, ji erkê me em ser bisekinin. Yanî heta ev û ev rewş hebe Em ê behs bikin bi wî rengek em dibînin. Dûr jî ez dibêjim em bi miletê xwe jî dizekirin em dibêjin me we ji bîr nekirî bes wek dibêje çi çi ji tiştê ji destê me derdikevin jî em va dikin yanî bi rastî jî di dîtina re bi Rûsa re bi Amerîkana re bi Fransîya re bi geleka re ev mesele hat guftûgo bûye ji wan re hatî gotin ji xeynî vê Munezematê ê Mujtemeyê Dewlî, Munezematê Hiqûq el Însan, Muesesatê Mujteme el Medenî ji gelek ciya re ev mesele hatî gotin û wê berdewam bê gotin jî û îro jî anha ji erkê encûmenê yê, ji erkê me wek PDKS'ê em berdewam vê meseleyê bibêjin û em berdewam vê meseleyê kar jêr bikin û em tiştên emelî jî jêr bikin, bigihê dereca eyn em tehdîd bikin. Em tehdîda îtîlafê bikin, em tehdîda muaredê bikin, em ji tirkar bibêjin ev rewşa han berdewam bibe wê mewqifê me hebe çênabe ev miletê me were pêş. Baş e birêz, di raportê de behsa danûstandinên kurdî kurdiyên ku niha berdewam in li Rojavayê Kurdistanê we ronahî xistiye ser wê jî. Hûn wekû PDKS'ê hûn çawa li van danûstandinên kurdî kurdî hûn dinerin hûn çawa piştevaniya wê dikin bi taybetî we ronahî xistiye ser Piştevaniya her çar welatê Brîtanya, Almanya û Amerîka, Ferensa jî ku her çar welat piştevaniya van danûsandina dikin. Gelo bi piştevaniya van her çar welatan çi giringî û hêzê dide van danûsandinên kurdî-kurdî? Walla ji xwe hêviya me ev ê. Ji ber ku meayîra tevdî û tişteyana Iraqî lê tên pêşiya me, hinkî hêviyê me dişkenîn ji vê vî karî. Lê em wek partî jî wek wek encûmen jî Em ê bimînin, em ê bimînin berdewam di van di van mufawedat û hîwarata de. A bêtir manewiyatê me xurt dike, a bêtir hestê me bilind dike. Yani piştgirtina va dewletê mezin in û em dibînin ev dewletê mezin wextê pişta me digire bi taybet Amerîka û îro ana Brîtanya û Fransa û Almanya jî wextê pişta piştevaniyê dikin ji vê giftûgoyê re hinekî em vêya bêtir manewiyatê me bilind dike, bêtir hêviyê me çêdike ge ev karê ham serî bibe. Belê, zor spas ji bo yê mêvanê me Mamoste Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê. Zor spas li ser amadebûna te.